Dabeş bike û. Roja duyemîn ya Konferansa Kurdên Kafkasyê jî bi gotûbêjên germ ên mîna roja berê berdewam kir. Di rûniştina pêşî de panelîst li ser mijarên mîna siyaseta kurdî li Rûsya û di komarên nû de, neteweperwerî, xweşbîniya dînî û pêkvejiyan, metirsiyên li ser civakê êzidî û her wiha rewşa jinan li Kafkasya Başûr lêkolînên xwe pêşkêş kirin. Rihê kurdayetiyê cem kurda hene dijî. Evê konferansê îsbat kir wekî rihê kurdayetiyê û netewetiyê cem kurda gelek heye. Dînî, problema dînî vê derê nayê xuyakirinê. Ez bi xwe jî kurd êzdî me. Bo min jî dîn heqas ne girîng e. Pêşê milet, pêşê welat, paşê dîn, paşê paşê ez bêjim partî, paşê ez bêjim malbat. Nizanim ev pirs gelek hesas e, merî dikare gelek tişt xever de ser vî tiştî lê ez naxwazim tenê ez dixwazim wekî yekîtiya me hebe yekîtî ez nizanim kurdên me gotina yekîtî fehm dikin yan na. Panelîstên ji Kurdistan, Xorasan û Ewropayê bi giranî mijarên weke Pêwendiyên sazî û mîdyaya kurdî bi kurdên Kafkasyayê re, parastina nasnameyê etnîkî û arîşeyên li pêşiya netewebûna kurdî ji gengeşiyê re vekirin. Em ji bîr kiribûn rastî ku beşek herêmek din hebû li ji bilî çar herêma Kurdistanê, herêmeke din jî hebû Kurdistanê Qafqasê. Ev nerîna min gelek gelek girîng e ji bo yanî bîranîna gişt parçeyên Kurdistanê ku Miletek heye xudan ziman e, xudan çand e, xudan keltûr e, xudan nasnamê ye. Vê jî eger em bihêlîn ji bîr bikin rastî wan hêdî hêdî asîmîle dibin. Taybetî ji bo Herêma Kurdistanê eger alîkarî wan bikin yan her salekî hindek ji xwendkarên ew xwendevanên Kurdên Qafqasê, Azerbaycanê, Ermenistanê, Ermenya, zankoyên Kurdistanê xwînî bala bixwînin heta wextî vegerin welatê xwe, bajarên xwe dikarin yanî zimanê Kurdî û çanda Kurdî hêdî yanî pêş bikevîtin. Mixabin Bakur jî di rewşeke pir xirab de ye. Yanî bi taybet em bêjin hin bajarên Bakur wek Amed û hin ên nêzî wê di meseleyên ziman de bi rastî belkî ji vê de xirabtir bibin. Hatibû wê radeyê. Yanî li gel ku wek paytexteke Kurdistanê em dizanin. Lê di vir de mesele tê wê manê ku mesele ne ku tu li kîjan cografyayê yî, mesele tu çiqas dikar xwe biparêze. Îro em dibînin li Azerbaycanê bi sedhezaran Kurd henin lê nasnama wan a Kurdî heliyayê çûye. Kes bi Kurdî napeyive. Sazî û dezgehên Kurdan li Qafqasyayê in, ez hêvî dikim karibin bi rola xwe rabin. Bêguman xwendina Eyraqîb bi tevayî beşdarên konferansê xala dawî ya nîqaşên du rojê ya Konferansa Kurdên Kafkasyayê perspektîvên netewî bû lê berî ew ya daxuyaniyeke giştî ya konferansê hat xwendin ku tê de Bangewazî xwedîderketina nasnameyê kurdî, parastina mafên xwe li derveyê welat her wiha parastina jinan û gelek xalên girîng jî cih digirin. Kamîşa Dadi Rûdaw, Tîflîs, Gurcistan.